ji bername jînge rêz û silav temaşevanên hêja. Jîngeha me ya îro pîrozgeha efsanewî ya Duzguno ye. Ango Duzgun Baba. Em hatin pîrozgeha Duzguno em ê îro hin çavderiyên xwe bi were parve bikin. Hêvîdarim ev ê bername têr û tije be. Jînge dest pê dike. Efsane, destan, ango rivayet. Her çiqas şavkaniyên pêbezkirinê yên ji serdemên berê û vegotinên wan yekem neyên zanî jî bi hezar salan e di nav gel de qebûl têne dîtin û neqlê nifşên nûjen tên kirin. Bi gelemperî ji bûyerên derasayî û mijarên di nav xwe de çêkirî yanê ji çêkirina çîrokên xeyalî ra efsane tê gotin. Ev pênasekirin di nav xwe de taybetmendiyên efsaneyan bi awayekî berfireh dihewînin. Di pêbezkirinê de jî tê fêmkirin ku yek ji berhemên wêjeya devkiyên çavkaniya wan nediyar efsane ne. Temaşevanên hêja niha li vir ciyê şopên rêçê kewan hene. Bi rastî kew ji gelek mijaran re dibe amûrekî bikar anînê. Wekî di stranan da, di helbestan da, em bêjin di îxanetan da, kew wekî ew ê qewmê xwe hevalê xwe bide girtin, wekî em bêjin gilyan wan bike. Bu çarçove da tenasîn eca li koyê Duzguno li derdora efsanaya koyê Duzguno kew gelek hene niha li vir jî wek bajar refên wan bawer dikim li vir danîne. Ez dixwazim divê çarçovê de tiştekî din jî bêjim. Li welatê me gelek kes hene bi nêçîrê re eleqedarin. Divê nêçîra heywanên wekî kewan, wekî kirûşkan divê neyêkirin, divê sîleh li hemberê van heywanên bê parastin neteqandin. Divê çarçovê de jî însanê me baldar bin, hevû du hişyar bikin. Nêçîr a hemberê heywanan zêde tiştekî baş nîne. Lê însan belkî di çarçoveya em bêjin zirardayîna heywanê da li hember heywanê belkî nêçîrê bikin. Ew tiştekî din lê di esasê xwe de divê li hemberê heywanên xwezayê, nava xwezayê divê ew nêçîr neyêkirin. Ji xwe qedexeyê jî di nav civaka me de jî qedexe tê hesibandin. Ji xwe ew xweşhaliya însanan jî heye li hemberê viya lê qismekî ji nava civakê yên ku bi nêçîrê re eleqedarin nêçîrê dikin hinkî divê alî de baldar bin ew baştir bin. Em weke ekîba jîngehê wek hişyariyekî û wek bangekî jî dikin
لهمبری حیوان نو خوزای ام هنکی رزدار بن اوجی چونکی جان وان هی اوجی وکی ما انسانان جان وان هی ما فوان جیان جی هی نها دنگ کوان ته قاقبوت کن بله نها دنگ مونته بله اوجی جی شانازیه یه مرد ناف اتمسفره کی وسان زوستانه دا لکمر دزگونو لافسانه یا پیروزگاه دزگونو مرد شاهدیات دنگی كمان بكا جهاف دورا قاقبو بكن جنجاه دومه نها دناف شرط و مرج زوستانه دا ناف برفه دا ام گر و گشت اخواه لافسانه دزگونو ددومینن وکی قرج داغه وکی تندورکی وکی نمروده اف درجی چیه اکی ولکانیکه لوه درجی گوهنی گلکن سال هاوردور همجی گوهنی گلکش خواه جیه کو تقینن ولکانیک تقینن چیایی چه بن براستی جلوان درانا گونی زده تن شخواد برنامه من دم بوری داجی ما بالکشان و سر جبر کو جین عمله نه نه جیه کی بری ام هاتنه جبر ویجی تایبتمندی و داره چه بن دبه دوباره کرن بجی لی پیوست ام پی بحث بکن چونکی اوجی تایبتمندیه کی کمره دزگونویه افسانه جدوان نقل دوان هاتنه کرن و حتانی روژا میا ایرو هاتنه. تایبتمندی هری بر بچاوا افسانه یان اوه. دناف خدا برهم خیالی، مجار و کسین در آسایی دحوینن. جسرده من برده که مروواهی ده صحنه دیرو که دا لعردنگارین جدا بویرگه آنگو بوین و پیشکتن ناف قومی بدمه را باوری، عرف و عادت، کهونه شوپی و دروف پیکتنا مراسیمان دا هندک زیده رولا جوره که چیروکان هیه.
Di zimanê me yê neqlî da jivan pêbezkirin û vegotinan re efsane ango destan têne gotin. Niha jî em hatin pîrozgehê li vê derê însanan li gor baweriyên xwe parçeyekî ji paşê xwe ji kincê xwe jêkirine yan jî wek benekî şimûdekî pûşiyekî anan bêjin ji destmalê xwe bin wisa rengorengo bi dara dizgûn û vekirinê hêviyên xwe spartine rehê dizgûn û ji xwe li vir ew ê heye temaşevanên hêje ev zinarê li vir ji jor da kemerê dizgûn ve daketiye xwarê li vir qurbanên ku têne jêkirin qorcên wan li ser vê ew ê wek dara çilo kom kirine wek pîroz tê hesibandin ji ber ku ew qurbaniyên ku li vir bêne jêkirin qilocên wan an jî qorcên wan navêjin wek pîrozgeh li vir jî li ser kom kirine li vê derê jî ciyê mûm vêxistinê ye kesên ku têne pîrozgeha dizgûn û ziyaret dikin bêguman li gor baweriyên xwe taybet baweriya elewîtiyê da li vir mûm vêxistin heye mûmê xwe li vir vêdixin niha ji ber ku demsal zivistan e bi îhtimalekî mezin di demsala zivistanê da pîrozgeha dizgûn û koya dizgûn û natiye keşandin belkî yekem care em weke ekîba jîngehê hatine kemerê dizgûn û di demsala zivistanê da em ê niha jî di rêgeha ku dizgûn û têde hilkişiya çiya em ê wê rêgehê bikarbînin li gor derfetan em ê hilkişin bêka em çi qasa dikarin bikişin çiya çimkî demsal zivistan e hem sar e û hem jî berf dibare dibe em qasî ku hil bikişin em ê hewl bidin hêvîdarim bi qasî bi dilê xwe em bixwazin û ji bo we jî bibe çavkaniyekî îlhamê em ê bikişin şor jîngeh didome. Niha li vir jî ew ê heye du heb küçük hatine çêkirin diyarê wî jî bi sac hatiye serbankirin li vir jî du qance hene ev jî dema ku heywanan serjê dikin wan post bikin van qanceyan li vir xistine dîsan ev küçük jî ji ber ku kuşxaneyên mezin ango sîtilên mezin wek bidine ser goşt têda bibjînin û li vir ji bo xêrê belav bikin wek mewlûdê bidin bu rêbazê li vir tiştekî wisa hatiye çêkirin wekî din temaşevanên hêje li vir li Rexê min ê aliyê rastê jî mala cemê heye li gor bîr û baweriya însanên me elewî mala cemê li vir heye kesên ku bîne pîrozgeha dizgûn û li vir canan dikarin cem zî bikin her wiha em ê niha wekî me got em ê bikişin çiya bêka em heta ku derê dikare hilkişin jîngeh didome. Li vir şopelingê hirçê hene bi rastî jî li herêma Dêrsimê bi taybet
لکوی منظورو و کوی دزگونو مرد ممکنه راستی هرچان جیبه وسان دوردا برجر کشیه جور دا هاتیه دوردا داکتیه وسان حتی لورجی فتل دایا خواه داکتیه خواره دبه ام راستی وی جیبن ام انها بکشن جور لورجی داره کی گوهیجه هیه وک پیروز ته حسبانده جخوال هره ما پیروزگه ها دزگونو آخا و داره کورا و داره توز و توخانا و داره خالو قرش و داره دارو برن و داره همو پیروزن جبر ویجی اف داره گوهیجه وک پیروز ته حسبانده لورجی انسان دیسا جبو هیوین خواه پاچه کی په زلقاندنه هیوی دارم هیوی وانجی بینجی آوا برفه جوره چیه دوزگونو داد که وی پر جمداندین نه ادخوازمی که بس برفه بکم تایبت میده برفه جبر که دم سال هاوینه دا توزو دومانا کوچید بو هل دکشه آسیمانان یکسر گاوا زوستانا برف جار اولیت که وک سورنگی رنگ قهوه‌ای و ساده به جبر ویجی دوی انسان بالدار بن دما برفا یکم کت و برفه نخون زارکانزی هشیار بکن بلا نخون چونکه او دوی که جریبه یعنی آنجی پیر نخوش فلانجی بکن برفا که دم سالن زوستان ین داویدا دباره وقت دوی خیچک لپشت چیام باکوره چیام تایبت وکی دبوری جی تبناف کرد دبوری چیان جیه که برف هب او برف دم ساوی ته خورن لی اف برف نه گنجانه یعنی مجبور کو انسان دخن تماشاوان هجا نها ام هکشینا خود دومینن براستی جی گوسان مجه کی به امان چه بو دما مج چه به محقق بارینا برفزی زیده ده جوخا دسپیکا برنامه حتی اینها جی گوسان بنا برف دومه نها ام هی جچاریه که چیا هلکشیانه گلک زحمت جی چیا دزگونو هلکشیناوی بهتر دم سالن هاوینان دا هاتونو چونه و داره گنجانه انسان تنوتشن جبر که دم سال نها زوستانه و برف جی دوباره جبلی اکیبا ما تو انسان و داره تونه نها اما حول بدن که ام چی قصه کاره هلکشن جنگه دومه
ji bo pêkate û derketina holeya bûyerekî xwezayî ji nîşaneya jiyana kes ango kesên ku taybetmendiya wan a derasayiya guhertina digek xebatkarê xwezayê da bi awayekî zindî di bîr û xeyala civakê de bi ciyekî ango bi tiştekî ve tê girêdan û bi awayekî derasayî bûyer têne xemilandin ra efsane tê gotin. Efsane pêbezkirina çîroka kesekî rastî ango xeyalî û bûyer ango ciye. Efsaneyekî dîroka nêz an jî dûr vegotina têkildarî vegot û godarvanê ku ewilî ji aliyê wan de tê bawerkirin. Vegotin ji bûyerekî derasayiya bi rê û rêbazên derî aqil tê bezkirin ra tê gotin. Bi rastî jî hilkişîna çiyayê duzgûn û gelek zehmet e. Li gor rîvayeta tê bezkirin ez înkî westî em wistan cî bidime xwe berpal jî ji bo qerace. Dizgûn û li gor rîvayeta tê bezkirin ji herêma navbera Xozat û Pertagê ji gundê Zêvê rêwîtiyekî kiriye hetanî ev çiyayê dizgûno rêwîtî kiriye bi pênê xas pêxas yanî ev rêwîtî kiriye li gor rîvayeta tê gotin yanî ev bi kîlometreyan rêwîtiyekî dûdirêj bi pêxwasî kiriye. Em jî weke ekîba jîngehê niha serdemekî gelek piştî rîvayetê em hate demsalekî zivistanê em jî li ser şopa dizgûn û em wistan hil dikişin niha me nîvê rêya xwe domandiye em nîvê rê hatine nîvî maye lê berf pir dijwar e em di vî alî da lêborîna xwe ji we dixwaze temaşevanên hêja em ê hinkî jî hilkişin zinarên pêşmezî zinarekî heye em ê xwe hilkişîne heta wê derê jî çimkî berf jî dibare û berf ji bo kameramanê me jî dibe pirsgirêk çimkî kamera jî gava şil bibe di wî alî da jî zehmetî çê dibe ji ber ku vê zehmetiyê çê nebe em vê dîtbariya xwe bi dilekî rihet bûre par vevkir dilê we jî şa bikin ji ber wî jî em qas derfetê xwe em keşana xwe bikin. Ez dîsa dixwazim vê çarşovê de behsa serpêhatiya dizgûno bikim. Dizgûno li gor rîvayeta tê bezkirin li herêma gundê Zêvê yê girêdayê Pertagê niha navbera Xozat û Pertagê ye li wir şivantî dike û bi bizinekî xwe ra diaxive û ew ê dike her careke çova xwe li darê dixe pelê daran şîn dibe di demsalê zivistanê de bavê wî dibîne dema bavê dibîne bizinekî wî em bêjî wek lîteratura zimanê Kurdî de dibêjî goh xwe cîk dike bavê dizgûno jî dibîne wî ferq dike dizgûn jî dibêje bizê te Seyyid Mehmûd dît ku tu goyê xwe cîk dikî di wê esnê de bavê xwe ferq dike navê bavê Mehmûd e Seyyid Mehmûd ji ber vê jî dizgûn ji ber fedîkirina li hember bavê xwe bêhurmetiyekî bike û ji evê direve ji wê herêmê direve tê di vî çiyayê da dibe sir. Di derbarê dizgûnê da gelek rîvayet hene têne gotin hinkî bi hin şaxên dive jî girêdin lê ne rastî ne ew îdayekî jî li ba me tune ye lê tiştên ku em jî berhev dikin ciyên ku em biçin derheqê li wê de em ji xwe jî hiyên li wir jî ji dûr ve jî em hîn tiştan dişopînin di wê çarçovê de em radigihînin li gor li gor ekîba me ya jîngehê navê dizgûn bi zaraveya kirmanckî dizgû bi zaraveya kurmancî zî dizgûn e di esasê xwe de navê xwe ji duhan digire didû reqama didûyê digire du zigûrat ji zigûratê digire zigûrat çawan ciyê bilind ciyê pîroz tê hesibandin çiyayê dizgûna jî du çiyayên wek zigûrat hene ew du zigûrat bi demê ra nav guheriye di roja me ya îro da şiklekî em bêjin düzgün girtiye ku ne alaqaya wî ji pêve heye ji xwe hinkî wekî min got rîvayetên tê bezkirin hinkî berava jî zî dikin bi zanatî jî van tiştan dibin ev der pîrozgehên welatê me ne baweriya însanê me bi van pîrozgehên wisa hene em jî weke ekîba jîngehê li welatê me hin pîrozgehên ku em bêjin di nava civaka me da gelek pîroz têne hesibandin em bi taybet wek ekîba jîngehê em ciyên wisa zî
سرلێدانەوان کرد وەکی ئەم di demên borî de çûbûn pîrozgeha efsanewî ya licê Eshabê Keyf jî yek ji wan pîrozgehane em îro jî hatin dizgûno kemerê dizgûno tê gotin jêra bi devê Dêrsimîyan lê em li gor zareveya kurmancî em kare bêjin çiyayê dizgûno em hatin li vir em çavderiyên xwe bi were parve dikin em hêvî dikin bername li gor dilê we derbas dibe em ê qasek jî hilkişin jor ka em ê derkevin ku derê. Yên ku dişûna gotina efsaneyê de rîwayet jî dibêjin hene. Ji efsaneyên olî ra menqîbe ango çîrçîrok tên gotin. Van efsaneyan di nav xwe de bêrîkirinên gel, nêrîna wan a dinyayî û tîpa însanek ê xeyalî ji cûreyên wêjeyî bêtir tûj derdixîne holê. Sebebê van cudabûnan çi ye? Çima di heman pêvajoyê de derbas nabin? Bersiva van pirsan têkildarî koka efsaneyan e. Koka efsaneyan ne yeke? Têkildarî çend kokan e. Meriv dikare van kokan bi çar awayî pênaseb bike. Kokên mîtolojîk, kokên dîrokî, kokên olî û kokên fantastîk. Belê temaşevanên hêja em rêwîtiya xwe didomînin niha jî em hatin heta astekî çiyayê dizgûno bi rastî jî hilkişîn gelek zehmet e ew zehmetiya ku dizgûno kişandiye em jî wekî ekîba jîngehê niha em wê dikişînin em hilkişî jor lê em heta astekî hatin em ê bernamaya xwe hêdî yedî ber bi dawiyê ve bibin ez dixwazim hînkî behsa erdnîgariya herêma Dêrsimê û herêma koyê dizgûno bikim. Li herêma Dêrsimê ji dûr ve ango em bêjin ji derda çiyayê Munzuro meriv dikare wîsan bi hev dû ve têkildar bike zêde. Di nav çiyayên Munzuro da gelek çiyayên di jî hene çiyayê dizgûn baba jî dizgûno jî yek ji wan e. Dîsan sê çiyayên xuşkên dizgûno hene wekî çiyayê Zel, Bûyer û xuşkekûyî di jî heye. Evan çiyan jî hemû weke dizgûno pîroz têne hesibandin li herêma Dêrsimê. Dîsan li herêma aliyê gundê Bor heye, li wan derana jî çiyayê Ezîz Evdal heye, ew jî pîroz e. Wekî Sultan Babay Alî gundê Seyriza Exdadê li wê derê jî mesela ew çiya jî pîroz tê hesiband. Dîsa çiyayê Mircano ku çiyayê em bêjin Fetla Erzinganê û Dêrsimê ji hev diqetîne çiyayê koyê Mircano. Li ser van çiyên min pê behs kir gelek stran jî têne gotin. Ji ber ku em jî îro rêwîtiya xwe li herêma koyê dizgûno dikin ez dixwazim hinkî behsa taybetmendiya koyê dizgûno bikim. Çêkeriya vê derê bi çiyayekî volkanîk bi texînekî volkanîk em bêjin PKTyekî wisa çêbûye şikilekî wisa teşegirtiye li vê derê darûber tinin çiyayê dizgûno çiyayekî teqînî volkanîk e qerqeziye wisan bi heybet e dema insan bê ciyên bi vî rengî bi taybet bi vî rengî çimkî xweşînekên ku li vir xweza dide me li ciyê de dibe ku em rast neyên lewra jî çawa pîroztê hesibandin ev dîtbariya li vir ser meriv gelek tesîrên baş xweş çê dike ji ber wî jî ez ser navê xwe ekîba xwe ez niha gelek şanazim ku el wargehekî wisa jîngehekî wisa me jîngehekî ku ji bo însanan pîroz tê hesibandin însan qedr û qîmetê didin ew kevra wê derê axa wê derê em bêjin çiyayê wê derê zinarên wê derê ji ber wê jî em wekî ekîba jîngehê xwe şanaz hîs dikin niha em li virin herêma çiyayê dizgûno koyê dizgûno jî wekî min got herêmekî çiyayî ye û bilat û zinarî ye ev jî bi teqînekî volkanîk pêkatiye pêkateyekî teqînî ye jîngeh didome. Lelo bira zimistano pukuwareno Herîle min loçi zilmo loçi geze bo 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 Heyro he hatê madro veseno
هریل من هیرو هات ما درو وسنو هریل من لوچ ظلمو لوچ غزه بو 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 غزه كما رهامو هامو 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 غزه كما رهامو بله تماشاوانین هجا جینگه ها میا ایرو جینگه ها دزگونو بون ام هاتن پیروزگه ها افسانوی یا الهرما نافچه قسله یا درسمه مسردانا باو دزگونو کر مهن چافدرین خواه بوار ازی پارو کر ام باور دکن برنامه لگور دلی و درباس بیه حتانی برنامه کیدن و جینگه کیدن بمینید خیر خوشیه دا بخاطره و